Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Sermestî hinek hinek di serxweş, dembestê hinek hinek di demgeş. Koyendê hinek hinek di xemûş, koyendê hinek hinek di medxûş. Kuro tu çi dikî Bawer? Fetka memûzîn dixwînim. Tu memûzîn Rabînî? dixwînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çû dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivan perver? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na, li ku ye? Ya nihayete jî tune li ku ye. Na, Îro konserta şivan perwer heye. îro je ye. Erê îro. Li ku ye? Li Amedê. Allah Allah. Erê, Li erê. Amedê konsere? Erê. Xuya dikê hayete jî tune ye. Li stadyumê stadyum. Ha li stadyum. Stadyuma Amedê. Erê li stadyuma Amedê. Konsera şivan perver heye. Erê konserta şivan perwer. Ya tu nizanî? No. No, tu Na, nizanî. nizanim. Îro konsert heye. Saat neh konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê, Amedê. Başa başa hûn her nez nayên. Çima tu nayê? Tu şivan perwer hez nakî? Na, ji hez dikim. Lê hûn her nez nayên. Tu nayê kesek dî heye tê herî dernê dî? Erê. Ha. Ez erim otelê. Tê herî Otel Amedê erê. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani tê herî otêla Amedê tu nayê konserta şivan perwer? Kur hûn herin. Ez herim hevala xwe bibînim. Hevala xwe tê bibînî. Baş. Me söz daye ev em herin sînemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na, Nayê? hevala min naxweze em herin sînemayê. Kuro baştirek bawer. Hevala te bîne bila şivan perwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê Erê. hûn herin. Xa medeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saat Zûye- 6 saat çanda ye konser. Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xıltım xıltım na. Tıklım tıklım. Wekti dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima da Ona çima. Şu nemaya erê- çava biçi. Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye maz wekte me? Ha. Hûn modern ez gundî Erê. Here. Da konser monser tu ne kuru. Dereve. Çawa konser monser tune. Başa tu çawa dizanî tu neye? Tu çava dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bivleta. Erê. Allah Tu Allah. çawa dizanî tu neye? Te Dikaç çendem bilet gir. Heft. Kuru tekan kirine. Erê. Konser monser tu ne. Ez zanim tu ne. Kat pê min re dubare bikin. Belê. Em fêrî heye û tuneye bûbûn. Rast e? Ne wiha? Belê. Yani avoir bi Fransî û tu hev bi İngilîzî. Me gotibû xelema min heye, xelema min tuneye. Aha. Gava ku maçeke futbolê em behsa wê bikin jî em dîsa dibêjin maçek futbolê heye, maç heye. Mesela îşev di televizyonê de maç heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona tune ye. Yan jî maça Barcelona nîne. Lê we behsa konserê kir. Ka dubare bikin. Dubara bikin. Konser heye. Konser heye. İşev konser heye. İşev konser heye. İşev konsera şivan perwer heye. İşev konsera şivan perwer heye. Li ku ye? Li stadyuma Diyarbekirê, stadyuma Amedê. Li stadyuma Amedê ye. Lê belê te got îşev konsera şivan perwer tune ye. İşev
Konsera şivan perver tüneye. Rast ezanım. Yani Cibirate çu? işev konsera şivan perver nine. İşev konsera şivan perver nine. Başı, heger konser Ne de? tüneye henge mirov dişe jdeleva ku mirov biçe konsere mirov şiva xwe dixwe mirov tiştan ve dixwe. Hûn lêkerên xwarin û vexwarinê dizanin? Ev zane. Belê. Xwarin yani bi İngilizî to eat, bi Fransî manger. Manger. Manjer. Na. Ji ber wê em bi kurmancî lêkera xwarinê bikartînin. Xwarin. Lekara xarine bik. Belê. Ez Ne? dixwim, Ez dixwim. Ez dixwim. dixwî, Tu dixwî. Tu dixwî. ew dixwe, Ew dixwe. Dixwe. em dixwin, Em dixwin, Dixwin. ew dixwin. Hûn dixwin. Ew dixwin. Baş e. Ekîjan demê. Ev Tamam. kîjan deme Nihaye. em çawa dizanin? Ya derbas bûyî çawa dibin? Ew jî carekedin û Diheye. lêkêrin. Lêgava ku madem tu ew qas dizanî bawer. Em dibêjin ez dixwim lêgava ku mirov bixwaze neyîniya wê bi kar bîne mirov çawa dibêje? Dibêje. Ez naxwim. Ez naxwim. Mirov Naxwim. diyêra dike nayê dixe şûnavê He. dibe ez naxwim. Naxwim. Ha? Ew vedixwe. Vedixwe. Ew vedixwe. Em vedixwin, Em vedixwin. hûn vedixwin, Hûn vedixwin. ew vedixwin. Ew vedixwin. vedixwin. Lê Rınnık. bawer ka bibêje. Neyîniya veya çawa dibe? Ha. Dibêje Ez bawer. nabise. Di radikin şune da naeti jbewiya ez ve naxwim. Ez ve naxwim. Ez Ji ber ku ve naxwim. di li ku be mirov wê diyêra dike û nayê dixe şûnavê. He. Ez ve naxwim. Ez ve Ve naxwim. naxwim. Wextê mirov tiştekî ve xwecî mirov navê bibêje, mirov bi nêv û mêtiya wê dibêje. Belê. Ez avê vedixwim. Ez avê vedixwim. Ez çayê vedixwim. Ez çayê vedixwim. vedixwim. Ez çayê ve naxwim. Ez Ez çayê ve naxwim. We fam kir? Erê. Sermestî hinek hinek di serxweş dem bestê hinek di demgeş. Goyendê hinek hinek di xemûş, goyendê hinek hinek di nedixûş. Kuro tu çi dikî bawer? Fetkam me muzin dixwînim. Tu me Rabînî? dixwînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çu dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivan perver? Belê. Kuye konser?
Tu ne zanî li ku ye? Na, li ku ye? Ya nihayete jî tune li ku ye? Na, Îro konserta şivanperwer heye. îro je ye. Erê îro Li ku ye? li Amedê. Allah Allah. Ere, Li ere. Ahmet'e konseri? Erê xuya dikê hayete jî tune ye. Li stadyum. Ha li stadyum. Stadyuma Ahmet'i. Erê li stadyuma Amedê. Konsera şivan perver heye. Erê konserta şivanper... Ya tu ne zanî? No. No, tu ne Na, zanî. nizanim. îro konsert heye saet neh konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê Amedê. Başa, un her nez nayın. Çima tu nayê? Tu şivanperwer hez nakî? Na, ji hezikim. Lê hûn her nez nayın. Tu nayê kesek dî heye tê herî dernê dî? Erê, Ha. ez erim otelê. Tê herî Otel Ahmet'ê, erê. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani tê herî otêla Amedê tu nayê konserta şivanperwer? Kur hûn herin. Ez herim hevala xwe bibînim. Hevala xwe tê bibînî. Baş. Mesûz dayê ev em herin sînemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na, Nayê? hevala min naxweze em herin sînemayê. Kuro baştirek bawer. Hevala te bîne bila şivanperwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê Erê. hûn herin. Xa medeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saat Zûye? 6 saat çanda ye konser. Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xıltım na. Tıklım. Wektu dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima da Ona, çima. Şu erê. nemaya çava bçi. Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye maz wekte me? Ha. Bu modern ez bilin. Erê. Here. Ê. Da konser tu ne kuru. Derave. Çawa konser tu ne? Başa tu çawa dizanî tu ne? Tu çava dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bevleta. Erê. Allah Tu Allah. çawa dizanî tu ne? Dikaç Çanda bilet girt. Heft. Kuru takan kirne. Erê. Konser tu ne? Ez zanım tu ne? Tu ne? Erê. Dikabice çima tu ne? Tu çawa dizanî? Başa. Tu şivanperwer naz dikî? Nastikim hevala mine kuru ez zanım. Jera e-mail şand. Ha. Bise. Şivanperwer hevalê te ye. Teracı bipirse hevala mine. Ez baş nastikim. Jera e-mail şand. Ev nikare. Nikare bey. Nikare be Türkiye. Nikare böyle Amerika Kürdistan'ı. Kadakaya. Yasak kuru ev nikare böyle. İne xo ev çi ne? Takan kirne. Hara çıkara av ve khasar wana. Mane kurdin, hebuna me. Mane ne ye?